müzik dinletisiyle başlayacağız. Açılış konuşmalarının ardından... Li bajarê Amedê Festîvala Zebeş hatlı darxistin ji aliyê müdîriyeta Cotyarî ve bi piştgiriya walîtiya bajarê Amedê ve pêşbirkek a bi navê nasandina Zebeşê Amedê hat amadekirin. Di vê pêşbirkê de zebeşên ku bi kiloya xwe û bi mezinbûna xwe ve ya herî mezin û giran hatin bijartin. Waliyê bajarê Amedê nûnerên saziyan jî yek bi yek behsa girîngî û ferqiya tama Zebeşê Amedê ve gotin. Ev zebeşê nav deng Diyarbekir ki zamanekî bê zgerê xwe ji tornê xwe em deftera kitaba nine em canlî temsîlî wan bikin. Çünkü ev toxuma ata toxumî ye. Zebeşê Diyarbekir migokî mezin bûna wî gelê Amedê qelbê wan xelqê wan temsîl dike. Şîn bûna wan sembola Diyarbekirê û şêrîn bûna wî û sorbûna wî jî gelê Amedê temsîl dike. Çetin İnanç Bey'i davet ediyorum. Çiftçilerimize hediye... Şêst û çar cotyar beşdarî pêşbirkê bûn. Cotyarên ku bi giraniya Zebeşan beşdarî festîvalê bûbûn bi pere hatin xelatkirdin. Zebeşa herî giran ji cûreyên bi navê Sürmelî bû. Îsal 48 kilo û 7 gram hat. Vê zebeşê jî jinek cotyar gihandiye. Cotyara jin jî dazanîn ku ji bo mezinkirina zebeş sê heyvan bi zehmetî tade dîtiye. ولا فام وقتي دمها زي دم جهان دي تشلو و8 كيلو ونيفه ما دبني نايلون هذا كان ما زنبو بواني كوكو ما خست عردي اجا ما دوران تفركر ما اف خطي وان بكر ما اف دا ما قالك ازيتو هي سيري بيرديها عشفاوي مذكر از ورنابو دبون ورنابو عندهم هر سال از دقرم Çardemîn Festîvala Zebeşan de kilamên Kurdî jî hat gotin. Di festîvalê de pêşbirkên cur bi cur weka zebeş xwarin gundorkirina zebeşan jî hatin li darxistin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.